Bilind Mistefa Hibo zarokekî biçûk e, 12 salî ye, Kurd e, ji Rojavayê Kurdistanê ji bajarê Qamişlo ye. Di hesabê matematîka zihnî de yekem derket. Pêşbirk li Qahîra li Misrê çêbû. 46 grûp ji hemû welatên Erebî tê de beşdar bûn. Temenê wan zarokan jî di navbera 5 heta 12 salan de ye. Bilind ku hûn niha wî di vîdeo de dibînin di grûpa xwe de yekem derket û li seranserê welatên Erebî hemû jî duyemî derket. Zarokên ku di pêşbirkê de amade bûne di çend saniyan de hesabên gelekî mezin di serê xwe de çêdikin bê makîneya hesab bê alê hasibê yanî ebqerî ne hema bêjin. Ev bilind e binêrin çawa hesab dike hesabên herî giran jî çêdike bilind. Ez ê niha biçim Qamişlo me bilind bilindê 12 salî kire mîvanê xwe li stûdya me ya Rûdawê bilind wê min re be bilind bravo ji te re min tu dîtî madalya te jî dibînim tu gelekî şirînî 12 salî bilind ne min şaş nekir. Erê ez 12 salî me. Sefê çendanî bilind? Ez ê heftan. Ê heftanî. Bilind çawa tu dikarî biborî? Çawa tu dikarî van hesabên mezin di serê xwe de kom bikî û netîceyê rast bêjî? Yanî tu çawa dihesibînî tu dikarî ji min re bêjî çawa çêdibe ew tişta? Ew ez ser vê baksa han dihesibînim. Ez emeliyatê gelekî mezin ez dihesibînim bi bi ser ser vêna dihesibînim û û hesabê te hemû rast derdikevin bilind. Hemû rast derdikevin. Kesek kesek alîkariya kesekî alîkariya te kir yanî hema ji ji tu ji xwe zarokî jî ez bêjim ji zarokî de yanî çawa bi te re çêbû ku tu van hesaban çêbikî? Tu çawa pê heseyî ku tu dikarî van hesabên riyadî di serê xwe de yanî hesab bizanî çêbikî netîcan rast bidî mêjê te naweste bilind dema ku tu hesab dikî? Ji te fêm nekir. Kê alîkariya te kir? Kî alîkariya te dike bilind li mal? Kes alîkariya te dike? Ji bo tu fêr bibî? Ewel şî ansamê navê na Rewdal Miktefe alî min kir ser û emeliyatê darb û terh û cem wan bihesibînim û qismê û ehlê min jî alîkariya min kirin ser û ez bihe mutabea min kirin û ez deribîm heya gizigiyan vê mistewahan. Hûn dema çûne Misirê hûn zarok gelek bûn çend zarok hebûn li Misirê di vê musabeqê de? 46 ferîq ferîq bûn hemû dewletê ê erebî bûn û dewletê dewleta Almanya û Yaban jî tê de bûn teqrîben 460 talib di musabeqê de bûn. Bravo wellahî te zora Yabaniyan û zora Almanan û zora zarokên din yên Ereb jî bir. Hûn li Misir hinekî ji xwe re geriyan. Xweş bû. Xweş bû? Bilind. Ji te fêm nekir. Hûn çûne Ehraman bilind. Te Ehraman nas dikî hûn li wê derê çûne Ehraman. Ehram, Ehramat. Deng nayê te. Bilind, tiştekî din ez ji te re bêjim. Te wekî din di kijan dersan de zîrekî, jêhatî, şatirî? Bilind deng tê te? Bilind te di kijan dersan de te di kijan dersê xwe de zîrekî, şatirî, jêhatî? Dersê ev ey riyadiyat. Di riyadiyatê de wekî din ev riyadiyat ez ê niha hinek reqeman bidim te. Reqemê pir zehmet ez ê bidim te live mubaşer ez ê binêrim ka tu dikarî çêkî yan na. Tu di riyadiyatê de jî hatî wekî din dersê tê baş çi ne? Tamam. Bilind baş. Dev ji wan meselan berde were ez kar reqemê ji te re bêjim. Bilind baş guh bide min. Tamam. Baş e. Ez ê na hinek reqema ji te re bêjim. Kat rast derdixî yan na. Bilind li min gudarî ke terkîz bike. Baş e. Gudarî dikê bilind? Tamam. Baş e. 117 Erê. Zaid 50 Zaid 91 Zaid 9 çi qasî dike? 267. Kamerê bîne. Ka bîne kamerê. Dibînin 267. Baş e. Bilind xwe hazir bike. 267. Bravo, rast derket. Bilind hazir be. Reqemeke din bidim te. Baş e. Terkîz, bilind terkîz. Tamam. 88. Naqis 32. Naqis 24 çi qasî dike? 32. Bravo Bilind. Kabine Jimmy. Hêriş. 32. Bravo Bilind. Rast derket. Bilind ez ê werim zehmet. Darb, darb. Bilind terkîz bike min re. Tamam. 80 û pardon. Terkîz. 77 darb 21. 1617. Bravo Bilind. Kabîne kamîrê hêriş. 1617. Bilind. Bilind. Reqema dawê didim te. Terkîz bike min re. Baş e? Teqsîm. Vê carê teqsîm. Tamam. 795 Tamam. teqsîm 5. Bilind. Çi qasî dike? 795 teqsîm 5. 159. 159. Bravo Bilind. Tamam. Tu were Bilind binêre ez ê zeman zêde bidim te ji ber ku tu zîrekî bira tu ji zarokên Kurd re bibî nimûne. Baş e bibî bibî nimûneyek. Bilind ew Rubik li cem te ye Rubik. Baş e Bilind Rubik jî zekaeke gelekî jêhatî dixwaze ji bo ku tu xerab bikî û careke din çê bikî. Tu zanî Bilind Rubik yekî Mecerî çêkiriye, Maceristanê, navê wî Arno Rubik e. Ji ber wê yekê navê Rubik jî navê wî ye. Bilind ji min re xerab bike, wî Rubikî xerab bike û careke din çê bike. Bi hinekî ecele. Tamam. Tamam. Tamam Bilind çêke. Ez çêkim. Çêke dest pê bike. Hindik ma ev gelekî zehmet e temaşevanên hêja ev Rubik her kes nikare vê Rubikê çê bike. Binêrin hêdî hêdî çê dike ji ber ku Rubik pir zehmet e bi rastî. Kesên ku çê dikin heta li welatên cîhanê jî yanî yên herî zîrek in, yên herî jêhatî ne ku dikarin vê Rubikê hemû serrast bikin, çê bikin û bêguman derketina li ser Şaşa televîzyonê bi awayekî mubaşer live zindî wê ji wî re gelekî zehmetî çê bike lê em dimeyzînin çê dike. Bravo! Bravo ji te re bilind. Ka nîşan bide te kêmî nêzîkî du deqan da çêkir. Bravo ji te re bilind. Bi rastî te heq kiriye. Te heq kiriye ku ez ji te re li çepikan xim. Bilind, temen dirêj bî, emir dirêj bî, her serkeftî bî û te di, di, di rojên pêş de di cihên gelekî bilind, gelekî hêjayî de bibînim û tu caran jî di jiyana xwe de zehmetî nebînî û nekişînî. Gelekî spas Bilind, te ji Qamîşlo mîvanê min bûyî, Bilindê 12 salî. Zor zor spas.